تماشەوانی هێژا هون بخێراتن بەرنامەیە هەلبەستێ نەمر دوێ بەرنامەیە نوودا ئەم دیسا ئیرۆ میێوانی وەنا تەماشەوانی هێژا ئەمێ ئیرۆ تشتێکی هەنێکی جودا بکن وەکە هونزانن بەرنامەیە هەلبەستێ نەمردا مە هەلبەستی کلاسیک مە هەلبەست دخواندن لێبەرێ ئیرۆ ئەمێ ژێ قورالا خۆ ژێ قایدەیە خۆ بچێکی دەرکەون ئەمێ ئیرۆ مەقەلەیەکی جوانە بخوێنن ئەو مەقالەژی یا بەدیع زەمان سەعیدە کوردی و ئانژی سەعیدە نورسیە وەکە هونزانن بەدیع زەمان ji بۆی کووردا bi کوردی bi zimanê کوردی مەقەلەیەک نویسی بوو زوودا di rojnameyekê de jî hatibû weşandin îro em dixwazin wê ji were bixwînin ji ber ku ev niha nêzîkî wefata bedî zeman Saîdê Nursî an jî Saîdê Kurdî bû em dixwazin bi vê bernameyê de jî wî bi bîr bînin lêberî ku em wê meqaleyê bixwînin em dixwazin jiyana bedî zeman bi Kurdî bû bidne naskirin bi rastî jiyana wî ne bi saeta ne bi roja jî em nikarin tam ji were bidne naskirin lêbelê hema bi Kurdî bi qasî ku em bêjin wextê me heye em bêjin sê çar hevoka em dixwazin jiyana wî bû bidne naskirin kerem kin em jiyana bedî zeman Saîdê Kurdî bi hev re temaşe bikin. بدیع الزمان di sala 1876 de li gundê Nurseyê navçeya Xîzan ya Bedlîsê hatiye dinyayê. Di zaroktiya xwe de di medreseyên derdora xwe de perwerde dîtiye. Ji ber ku di demeke kin de ji hemî alimên herêmê zêde kir, jê re digotin Mele Saîdê meşhûr. Ji bo ku ilmê xwe li cem alimên mezin îspat bike û li herêmê Kurdan medreseyên ku bi Erebî, Kurdî û Tirkî perwerdeyê bikin ava bike çû Stenbolê. Pêşniyariyên xwe pêşkêşî desthilatdaran kirin. lê mixabin di derbarê medreseyê de daxwaza wî nehate cih. Piştî ku li paytexta dewletê jî hate naskirin, êdî ji aliyê ilim ve hemberê wî tune bûn. Ji ber vê yekê alimên wê demê navê bedî zeman lê kirin. Di şerê cîhanê yê yekem de weke fermandar bi dilê xwe cih girtiye. Di şer de hatiye girtin û nêzîkî 2 sal û nîvan li Rûsyayê hêsîr maye. Pişt re ji vê derê firar kiriye û birêbecê hatiye Stenbolê. Di Darul Hikmetul İslamiyê de wazîfe standiye. Di sala 1925 de ji aliyê desthilatdaran ve hatiye girtin û ji vir pê de jiyaneke pir dijwar ji bo wî dest pê kiriye. Di vê dema dijwar de berhema giranbeha ya bi navê Kulliyata Rîsaleyê Nur nivîsandiye. Ji bo ummeta İslamê û em dikarin bibêjin ji bo hemî mirovahiyê jî ev berhemeke pir girîng e. Bedî zeman di 23 Adar 1960 de çûye ser dilovaniya xwe. Belê temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Mele Saîdê Nursî an jî Mele Saîdê Kurdî me bi hev re temaşe kir. Êdî em dixwazin meqaleya wî bixwînin. Belê temaşevanê hêja wek em pêşî jî got ev meqale ji Kurdan re nivîsiye û serê wê de jî gotiye ey gelî Kurdan û bi zimanê Kurdî nivîsiye weke me gotî weke tê zanîn ji xeynî vê meqaleyê wî bi kurmancî nînin hebin jî em nizanin belkî negihane destê me an jî belkî nehatibine weşandin lêbelê ev meqaleya wî bi Kurdî ye. Ev meqale bi rastî ez dixwazim girîngiya wê bêjim weke me gotî ji Kurdan re hatiye nivîsandin hatiye gotin an jî li vê meqaleyê de yani Kurd çina û em bêjin başî wa çina qencî wa çina xêra wa çiya em bêjin zerara wa çiya yani çi ji Kurda re lazim hebe em karin bêjin ku di vê meqaleyê de nivîsiye yani hevalê Kurda û neyarê Kurda dijminê Kurda hemî jî di vê meqaleyê de gotine ji ber vê yekê ez bawer dikim ku lazim e Kurd hemî vê meqaleyê bixwînin û baş fêm bikin. Ey gelî Kurdan di îttifaqê de quwet di îttihadê de heyat di biratiyê de saadet di hikûmetê de selamet heye. Belê temaşevanê hêja dibêt îttifaqê de yani bi hevrebûnê de em bêjin li hevhatinê de çi heye qewet heye. Yani xwedê ku mirov bi hev re heyraket bike mirov bi hev re bitevgerê yek li dijî yekî nesekine çi heye quwet heye. İnsan wî wextî qeweta wî hêza wî zêde dibe. Di îttihadê de heyat heye. Yani di yekîtiyê de di hevaltiyê de dîsa heyat heye insan candar dibe. Di biratiyê de saadet heye. Xwedê ku mirov ji hev hez bike mirov hej hevdû bike yek jekî em bêjin neyartiya yekî nexwazê û neqenciya nexwazê wî cihê jî saadet heye. Xwedê ku em ji birayê xwe re jî
تشتا ku xwe re dixwazin em bixwazin çawa dibe saadeta mirov çê dibe lê wextê ku zikê me ji hev bêje yek jekî aciz bê ew dî ji ber yê çavî bar negire çawa dibe êdî dijminatî û nexweşî dikeve nav mirov da. Di hikûmetê de jî selamet heye wextê ku em bêjin desthilatdarî saxlem bê wextê ku hikûmet hebe hikûmeteke baş hebe li wê derê jî emniyet û selamet çê dibe. Kapika îtihadê û şerîta muhebbetê qewî bigirin da wej belayê xilas ke. Dibe şerîte an jî werîsê muhebbetê werîsê em bêjin hevaltiyê hejêkirinê ji hev hezkirinê baş bigirin saxlem bigirin da wej belayê xilas bike. Yani wextê ku em ji hevdû hez bikin em hej birayê xwe bikin em ê çawa bin em ê îşallah ji nexweşiya ji belayê em ê xilas bin. Hûn bizanin ku sê cewherê me hene. Bilê temaşevanê jî sê cewher sê tiştê me hêja bi qedir û qîmet hene. Çi ne ew? Hifza xwe ji me dixwazin. Ev her sê cewher hifza xwe ji me dixwazin ku em wan biparêzin. Yani ev ji me re lazim in heta ebediyetê. Yek İslamiyet e. Ku hezar xwîna şehîdan buhayê wê dane. Bilê temaşevanê jî ev cewherê me yê ku em dibêjin bi qedirin ya pêşî çi ye? İslamiyet e ku hezar xwîna şehîdan buhayê wê dane. Yani bi hezaran şehîdê me xwîna xwe dane heta em bi vê İslamiyetê müşerref bûne û ev İslamiyet di destê me de maye. Yani mixabin em vê jî bêjin ku carna jê we İslamiyet weke li dijî Kurda hatiye dîtin lê em karin bêjin ev tiştekî xelet e. Tu cara İslamiyet neyartiya insanan, neyartiya misilmanan jî neyartiya Kurdan nekiriye lê çê dibe ku hinek misilmanan em bêjin ev li gor vê qeideyê çûne neçûbin û li dijî İslamê hinek tişt kiribin. Yani tiştekî ku misilman bikin ev nabe سونجê İslamiyetê nabe xetaya wê ew tenê xetaya misilmana ye xetaya we insana ye. Yani em xetaya insana nikarin ji İslamiyê re bikine mal. Ê di duyan insaniyet e ku lazim e em xwe di nezera xelkê de bi xizmeta eqlî, ciwanmêranî û insaniyeta xwe nîşanî dinê bikin. Belê temaşevanê jî ya di duwa jî çi ye? İnsaniyet e ku em bi insaniyeta xwe jî em ji xelkê re û ji insaniyetê re em xwe bidine pêş û em nezerara me karê me bigihe insana û insaniyetê. Yani meselên bêjin welatê Ewropa gelek dewlet gelek millet hene ku belkî ne misilmanin lê belê dîsa ji insaniyetê re xizmet kirine. Yani insaniyet jî ku insan xwe pê bigire ew jî cewhereke pir baş e weke em bêjin yekî ne misilmana lê belkî cêran dîtiye an jî em bêjin terampêl îcat kiriye an jî balafir an jî em bêjin radyo televizyon belkî îcat kirine ji insaniyetê re bi rengekî bi şeklekî dîsa xizmet kirine. Êdî cewhereke me jî çi ye? İnsaniyeta me ye ku divê em insaniyeta xwe jî ji xwe re pêşî û ji insaniyetê re jî xizmetê bikin. Ê sisiyan milliyeta me ye ku meziyet daye me ê berê ku bi qenciya xwe saxin em bi karê xwe bi hifza milliyeta xwe rihê wan di qebra wan de şad bikin. Belê temaşevanê jî cewhera me ya sisiya jî milliyet e ku milletê Kurd milletekî qedîm e em bêjin gelekî kevne û zû de jî di dîrokê de di dîroka dinyayê de cihê xwe girtine û ji bo însaniyetê jî gelek xizmet kirine ji bo însaniyetê û ji bo İslamiyetê jî gelek xizmet kirine û gelek insanê Kurd hem diriya em bêjin belkî siyasî de û hem jî di aliyê ilmî de jî ji însaniyetê re gelekî xizmet kirine em karin bêjin di nava de belkî herî dawî jî Bediû Zaman Saîdê Kurdî ye ku ew jî bi piranî di qada ilm de xizmeteke gelekî mezin ji însaniyetê re kiriye. Belê temaşevanê jî me got sê cewherê me hene Bediû Zaman got sê cewherê me hene yek jê got İslamiyet yek jê got însaniyet yek jê jî milliyet. Yani her sê jî ji bo Kurda sê cewherê gelekî bi qedirin lazim e ku em ve her sêka jî neberdin. Yani em yekê bigirin her tikê dî berdin an jî duwa bigin yekî berdin ev tiştekî xelet e nerast e divê em her sêya jî bigirin. Piştî wê sê dijminê me hene me xerab dikin. Belê temaşevanê jî sê cewher hejmartin û pişt re jî sê dijmin behsa sê dijminayê ji me re bikî bê ew dijmin çi ne me çima xerab dikin. Yek feqîrtiye
40,000 حمال ئیستانبولê delîla wê ye. Belê temaşevanêja mixabin yek ji va neyarê me neyarê Kurda çi ye? Feqîrtiye. Wextê ku insan feqîr bin, malûme hewce bin, yê ku ji te hez neke, yê ku neyarê te jî bê, tu dikarî xwe bavê jê cem wa, tu her tiştî ji wa bixwazê. An jî ser feqîrtiyê insanek neyartiya birayê xwe dike û hevaltiya dijminan dike. Ji ber ku feqîrtî ew qas nexweşiyeke pir zehmet e. Bedî zeman vê dirê gotiye feqîrtî jî neyarekî Kurdaya mixabin. Ê duyan cehalet û bêxwendinî ye. Ya duwa jî çi ye? Ew jî hem cehalet û bêxwendinî. Yani nexwendinî û cehalet nezanîn jî dijminekî gelekî mezin e. Ji ber ku insan bi ilm û îrfanê qenciyê û xirabiyê û başiyê û nebaşiyê ji hevdû derdixe, dost û neyara bi vî rengî ji hevdû nas dike. Cehaletî tiştekî gelekî zehmet e. Yani insanekî cahil çê dibe ku tişta baş nebaş, tişta nebaş jî baş bizanibe. Dostê xwe ke neyara, neyarê xwe jî weke dosta bibîne. Ji ber vê yekê علم û îrfan ji bo insaniyetê, ji bo insana tiştekî gelekî muhîm e. Heta Xwedê Teala jî gotiye me insanê zane û nezan dibine yek. Yani ti cara ew neyekin qedrê qîmetê wa neyeke ew ji hev gelekî cuda ne. Ji ber vê yekê mixabin ev jî em karin bêjin nexweşiyeke Kurdan bû. Îro jî belkî hê qismekî ew nexweşî dewam dike. Lê bi izna Xwedê em bawer dikin ku gelekî bi pêş veçûye êdî miletê Kurd jî gelekî dixwînin. Yani bi rastî em vê nakê wiha fêm bikin bi gelemperî em bifikirin insanê Kurd gelek yê nexwenda yê nexwendin yê cahil hene lê belê ji xeynî vê alimê gelekî mezin jî ji Kurdan derketine ku di alema İslamê de em karin bêjin li gelek welatê mezin û bilind alimê herî bi qedr alimê herî bilind dîsa ji nav miletê Kurd derketine em karin bêjin yê herî dawiyê jî bedî wê zaman bû. Lê belê ku em giştî binerin gelek caran mixabin insanê me nexwendî zêde hebûn. Belê temaşevanêja me got sê dijminê Kurda hene, sê neyarê me hene. Yek jê me got feqîrtiye 40,000 hemal İstanbulê delîlê wê ne. Ê di duan me got cehalet û bêxwendiniyê ku hezar ji me da yek nikarê qesteyekî bixwîne ev jî delîla wê ye. Lê bi rastî me got niha ev êdî hinekî bi pêş veçûye xwendevanî me zêde dibin. Ê sisiyan dijminî û îxtilâfe ku edawet qeweta me winda dike me jî müsteheqî terbiye dike û hikûmet jî ji bêînsafiya xwe zilmê li me dike. Belê temaşevanêja ya sisiya jî me got çi ye? Dijminî û îxtilâf e. Yani neyartiya hev û parçebûnî ye. Yani wextê ku milletek ji hej hevdû neke û ji hev hez nekin neyarê hev bin ew ji hevdû bine parçe, çawa qeweta wa jî dibe parçe û êdî nikarin tiştekî baş bikin. Belê ê sisiyan dijminî û îxtilâf e ku ev edawet qeweta me winda dike, me jî müsteheqî terbiye dike, êdî wextê ku em parçe dibin û em neyartiya hevdû dikin, em jî müsteheqî terbiye dibin û hikûmet jî ji bêînsafiya xwe zilmê li me dike. Belê, yani ev her sê dijminê Kurdan e, yani parçebûnî û feqîrî û nezanî. Ku we ev seh kir, bizanin çara me ev e. Ku em sê şûrê elmas bi dest xwe bigirin ta ku em her sê cewherê xwe ji dest xwe nekin, her sê dijminê xwe ser xwe rakin. Belê temaşevanêja ji bo ku em va dijminê xwe em bêjin em bikujin, em ji nav xwe bavêjin û her sê elmasê xwe jî mihafze bikin, bizanin ku çara me ev e ku em sê şûrê elmas bi dest xwe bigirin. Sê şûrê elmas em ê bi destê xwe bigirin ta ku em her sê cewherê xwe ji dest xwe nekin û her sê dijminê xwe ji ser xwe rakin. û şûrê ewil marîfet û xwendin e. Belê temaşevanêja ew her sê şûrê me elmas ku em ji bo em neyarê xwe em def bikin çi ne? Şûrê ewil marîfet û xwendin e. Wextê ku insan bixwînî û marîfetê ji cehaletê ji nezaniyê xilas dibe. Ê di duan îttifaq û muhebbeta millî ye. Ya di duwa çi ye? Ew jî îttifaq yani yekbûnî û muhebbet yani hezkirina millî ku mirov ji birayê xwe ji miletê xwe jî hez bike. Weke ku tê zanî insan pêşî ji nefsa xwe hez dike, dûre ji dê û bavê xwe û malbata xwe û ji derdora xwe û ji miletê xwe heta ji hemî insaniyetê. Êdî lazim e mirov ji miletê xwe jî hez bike. Ê sisiyan
إنسان بنفسه خو شغل بنفسه خو شغل خو بكي ومينا سفيلا جو قدرته خلقه هيفينك وبشتا خو ندته يعني هر کس کارێک و کەتی سەر پشتاوی بەدەستی خۆ بکێ و خۆ بە هێویە خۆ نەگهێنێ خەڵکێ پشتا خۆ نەدێ خەڵکێ هەر کارێ خۆ بەدەستی خۆ بکێ و وەسیەتە پاشی خوێندن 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 دەستهەوگرتن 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 مەلا سەعید بەڵێ تەماشەبان هێژە وەکەمە گوتی بەدیوی زەمان مەلا سەعیدی کوردی ئەڤ مقاله بكردي نویسی بو و جبوی کردان نویسی بو ام کارم بیجن گلک انسان کرد بدیو زمان رخنه دکن بیجن و چما هلبستی خو انجی پرتوکی خو کتاب خو به کردی نویسینه انجیش کردار خدمت نکریه هنگ وی شکلی بیجن لی براستی بدیو زمان نه انسان کی وردوی دبو نه انسان کی جریزه بو ام کارن بیجن کو ویجی چێتر ئەو لەسەر بەلکی ئینسانیەتی و بەل سەر ئومەتی سەکینیە لێ بەلێ ji کوردارەژی gelekî xizmet kiriye û heta ez karim vê jî bêjim ku ev meqale tenê jî ku Kurd bixwînin û li ser bisekinin ez karim bêjim bes e ji bo xizmeta ku bêdî zeman ji Kurdar bikê ez dixwazim wesiyeta bêdî zeman ya paşî carekê dî bixwînim û bername xwe xilas bikim û wesiyeta paşî ji bo Kurdan xwendin خوندن خوندن دست هفگرتن دست هفگرتن دست هفگرتن بله تماشاوان هیجا مدوی برنامه خدا بدیع زمان سعید نورسی سعید کردی ببیر آنی إن خدا تعالی رحیوی شاد بکی ام رحیوی رجی فاتحه که بخوینن و حتی برنامه کدی بمینن خیر و خوشی ده بخاطره و